Me xwest em şopa xwe li bazara vî welatî çêkin, welatê avadaniyê, welat bi awayekî mezin li ser bingeha avahîsaziyê tê avakirin. Xelkê vir bi germî pêşwaziyê li mirov dikin çi di kar de be, çi jî di mêvandariyê de be, me jî xwest em bibin beşek ji vê civaka baş. المشاركة عندنا هاي السنة إن شاء الله هي للمرة الثانية على التوالي. Beşdariya me ya îsal bo caya duyemîn li pey hev e beşdariyeke serkeftî bû, me li hemû parêzgehên Sûriyê birîkar girtin. Em gelekî bi kelecan bûn ku beşdar bibin ji hezkirina xwe ya ji bo Sûriyê û xelkê Sûriyê û ji bo avakirinê. Îşela dê vegere û ji gelek welatên cîhanê geştir bibe. Bi saya Xwedê ev pêşangeh bi alîkariya birîkarên me Teknodor Sûriya hat lidarxistin, em tê de beşdar bûn. Em dixwazin bibin yek ji wan kompanyayên destpêkê ku beşdarî avakirina Sûriya nû bibin, em hêviya serkeftinê ji bo hemûyan dixwazin.